Guhdariya Radyo Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr guhdarên delal. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibînin li tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemî ye heftê mijdarê ye. Guhdariya deng û behsê neftiyekê bikin. Hilbijartinên giştî yên Tirkiyeyê qediyan û tewaya denga jî hatin bijartin. Li gorî dengên ku hatine jimartin akp bûye yekemîn, CHP di rêza duyamîn de cî girtiye, MHP bûye siyamîn û hdp jî peyvan e. Li gorî encamên ne fermî rêjeya dengên partiyê sereke wiha ye, akp 49 û 41 dengan da, CHP 25 û 38 dengan, MHP 11 û 93, hdp 10 û 71 dengan. Hejmara kursiyên van çar partiyan jî wiha ye, akp 316 cî, CHP 134, hdp 59, MHP 41. Li gorî hejmara parlamenteran hdp di rêza siyamîn de cî digire. Li tevaya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 178452 sindoq hatibûn danîn. Bi giştî ji 56 mîlyon û 965 hezar û 99 hilbijêran 48 mîlyon û 438 hezar û 166 kesî deng dane lê 47 mîlyon û 494 hezar û 943 deng hatine qebûlkirinê û zêdetirî mîlyonek deng jî hatiye betalkirin. 89 û 34 selefê binaliyê Tirkiyeyê tevî karê hilbijartinê bûn. 16 partî û 21 namzedên serbixwe tevî karê hilbijartinên Tirkiyeyê bûn. Piştî hilbijartinê Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag derbarê encamên hilbijartinên daxuyaniyek dan. Selahaddîn Demîrtaş da zanîn ew dê paşê nirxandineke berfireh bikin û wiha got, Tolê de hilbijartineke weke hev tune bû. Bila ti kes kêmasiyan nenêre, me kampanya hilbijartinê bi rêwa nebir lê dîsa jî 11% deng wergirtin. Me tenê hewl dida em xortê xwe ji qetlîaman biparêzin û me kampanya berê hilbijartinê bi rêwa nebir. Demîrtaş anî ziman ev ji bo beşdarbûna zêde kêfxweş bûne û wiha domand, Me rêz ji mafên dengdêran re girt û me ji hemû aliyan we ev yek hêvî dikir. Tolê de hilbijartinek wekehevî nebû. Xwedê neke heger partiyeke din rastî van êrîş û qetlîaman hatiba dê şolê bihata paqijkirin. Lê dîsa gel em kirin partiya siyamîn û em spasiya xwe li van dikin. Çend nêrîn der barê mijara çima AK Partî bi ser ket û çima hdp bin ket. Gor nêrîna çend zanyarên siyasetê yên Tirkiyeyê, Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dengdêr piştî pênc mehan di yekê beşdarê de careke din çûn ser sindoqan û dengê xwe bi kar anîn. Di encama hilbijartinê de AK Partî bi 49% deng wergirt û bû partiya yekemîn. Li gor hilbijartina heftê Hezîranê AK Partî zêdetirî çar mîlyon deng li dengê xwe zêde kiriye. Sedema wê yekê pisporê siyasetê wiha şirove kirin. Ji hilbijartina heftê Hezîranê heta hilbijartina yekê Mejdarê AK Partî dengê xwe bi çar mîlyon û nîv zêdetir kiriye. Geleka digotin ku AK Partî bi tenê serê xwe nabe desthilatdar. Lê encamên hilbijartinê ev prognoz betal kirin AK Partî tenê bi serê xwe dikare hikûmet ava bike. Çi bû sebeba serkeftina AK Partiyê? Ji xwe akp polîtîkayê xwe ser vê esasî beşand. Yanî gotin yan kaos yan jî em. Heta ji bo Erdogan jî yan kaos yan jî ez bû. Ev yek bandorek mezin çêkir. Lê ji bo civaka sivîl kaos her wext xeter e û ji bo ku kaosê li ser serê xwe red kin mecbûr bûn dengê xwe bidin partiya Erdogan. Akp û dewletê ev rola ku wan dixwast bi wayekî xurt pêk anîn. Di navbera pênc mehan de artêşa Tirkiyê piştî hilbijartinê alozî çêkir. Piştî wê pkk bersîva wan da. Ji ber vê jî gelek bajar hatin dobrêçkirin. Ev bûyarên giran tirs kire dilê gelek dengdêran. Heftiya borî Koma Civakên Kurdistanê ragiyand, Em ji ber siyaseta AKP'ê agirbest betal dikin. Keçikê daxuyaniyeke nivîskî de ragiyand, Serdaxwaza hdp û aliyên demokratîk pkk bi awayekî yekalî çalakî û êrîşên xwe dabû sekinandin. Lê piştî hilbijartinên yekê mijdarê akp eşkere ragiyand ku dê hikûmeta nû bibe hikûmeta şer. Ji ber wê jî berdewambûna agirbestê di bin van şertan de bê wate bûye û ji holê rabûye. Daxuyanî de hatiye gotin ku pkk her dem ji bo agirbesteke dualî amade ye lê li gorî siyaseta şer ya AKP'ê tiştekî wisa ne giring e. KCK herwiha diyar kiriye ku piştî hilbijartinan êrîşên li dijî gerîla û gel zêdetir bûne, ji ber vê jî tu rêyek din ji bilî berxwedanê ji bo wan nemaye û bang li gelê Kurd û hêzên demokratîk jî kiriye xebata xwe ya li dijî siyaseta AKP'ê pêztir bikin. Pkk roja dehê Cotmeyê îsal û ji bo parastina aramiya hilbijartinên yekê Mijdarê bawayekî yek alî agirbestê ragihandibû. Lê rayedarên Tirk gotibûn pkk ji ber hatina sermayê wê yekê dike ev yek taktîka wan e. Serokê Başûrê Kurdistanê Mesûd Barzanî bi telefonê pêwendî bi Serokkomerê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan re kiriye û bi serkeftîbûna proseya hilbijartinan pîrozbayê Erdogan kiriye. Li gor daxuyaniyê Serok Barzanî di vê pêwendiya telefonî de hêvî kiriye ku encamên hilbijartinan bibe sedema aramiya Tirkiyeyê û bi ber pêşveçûna Tirkiyeyê di hemû waran de û bibe sedema aşîtiyê ji welatiyan û hemû xelkên wî welatî re. Hêzên Sûriyeyê ya Demokratîk derdora bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê 12 gund ji destê DAIŞ'ê derxistin. Di dê mijdarê li aliyê bajarê Hesekê jî hêzên Sûriyeyê yê Demokratîk dest bi operasyonê kirin û di encamê de neh gund ji DAIŞ'ê hatin standin. Hat gotin ku di vê operasyonê de komek çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin û ziyanek mezin gihîşt wan. Operasyona Hêzên Sûriyeyê ya Demokratîk ji bo rizgarkirina başûrê Hesekê sîviyekî Cotmeyê bi piştevaniya balafirên şêr yên hêzên Hevpeymaniya Navdewletî dest pê kiribû didome. Hêzên Sûriyê ya Demokratîk 12 Cotmeyê hat avakirin. Piştî girtina navçeya Şengalê ya Başûrê Kurdistanê ji aliyê DAIŞ'ê ve piraniya Êzdî yên wê deverê koçber bûn û beşek ji wan jî dîl ketin destê DAIŞ'ê. Her wiha gelek xelkê wî bajarî ku heta niha piraniya wî di destê DAIŞ'ê de ye şehîd bûn. Gor agahiyan ji roja yekê ji êrîşa DAIŞ'ê li ser Şengalê û girtina wê di sê meha Tebaxê 2014 de heta niha 430,000 Êzdî koçber bûne. 140,000 kes ji wan koçberî çiyayê Şengalê bûne. Piştî êrîşa DAIŞ'ê li ser Şengalê 5000 Êzîdî winda bûn û dîl ketin destê wê rêxistinê ku beşek mezin ji wan keç û jin bûn û heta niha bi hevla Hikûmeta Herêma Kurdistanê û saziyên navdewletî 2000 kes ji wan hatine rizgarkirin. Bi wê yekê gihîştî 1800 Kurdên Êzîdî bi destê DAIŞ'ê hatine komkujkirin û di gorên komî de hatine veşartin. Wek gora gundê Koço ya ku 400 Êzdî tê de veşartîne. Hefteya borî balafirên şêr yê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê çeperên rêxistina DAIŞ'ê li navçeyê Şengal ya girêdayê parêzgehê Mûsilê bombebaran kirin. Bi gor agahiyan balafirên şêr êrîşî navendeke çekdarên DAIŞ'ê navçeya Biac û başûrê rojavayê Şengalê kirin û di encamê de deh çeteyên wê rêxistinê hatin kuştin. Wê demê pêşmerge û çekdarên Êzdî li gel şervanên Yekînayên Parastina Gel heta li ser çiyayê Şengalê çûn û çend taxên bajarê Şengalê jî ji dest çekdaran derxistin. Hefteya borî Yekitiya Niştîmanî Kurdistanê daxuyaniyek belav kir û tê de dibêje, Li ser dosya Şengalê nakokî di navbera alî û hêzên Kurdî de heye, YNK herwiha ragihand, Em naxwazin pkk Şengalê bimîne. Berpirsyarekî Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê li Şengalê Cemîl Xidir daxuyaniyekê de ragihand, Ser dosyaya Şengalê niha di navbera hêzên Kurdî de nakokî hene û bi gotina wî YNK bi ti awayî li gel nakokiyên siyasî nînin û da kifşê, nakokiyên siyasî yên navbera hêzên Kurdî sedema paşketina proseyê rizgarkirina Şengalê ne. Niha nakokî di navbera aliyên Kurdî de heye, taybet navbera hêzên wek YPG, YPJ, Tevda û hêzên Pêşmerge de ku ev yek bûye sedema paşketina rizgarkirina Şengalê. Şengalê ji bilî hêzên Pêşmerge û Yekînayên Parastina Gel, gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê û çekdarên çend hêzên din yên Êzdî hene ku ji aliyê pkk ve hatine çêkirin. Wî berpirsê YNKê her wiha eşkere kir, YNK li gel hebûna nakokan nîne û nabe paşeroja Şengalê bibe qurbaniyê berjewendiyên teng yên partiyayê. Derbarê hebûna hêzên Partiya Karkerên Kurdistanê li Şengalê de jî Cemîl Qedir destnîşan kir, YNK bi ti awayî piştevaniya mayîna wan hêzan Şengalê nake û her wiha anî ziman ku YNK li gel Partiya Demokratê Kurdistanê pdk projeyek heye da ku piştî proseya rizgarkirina Şengalê yekser Şengal bibe parêzgehê û ser bi hikûmeta Herêma Kurdistanê be. Li gor agahiyan hikûmeta Iraqê çend şervanên YPG'ê girtine bi sebeba wê yekê ku tevlî refên hêzeke neqanûnî bûne. Her wiha Kanadayê ragihand, hikûmeta Iraqê leşkerekî berê yê artêşê Kanadayê bi heman sebebî û ji ber ku tevlî YPG'ê bûye girtiye. Berdevka Wezareta Derve ya Kanadayê daxuyaniyekê de ragihand, leşkerekî Kanadî ku çar sal û nîvan di artêşa Kanadayê de xizmet kiribû û pişt re tevlî Yekînayên Parastina Gel bibû ji aliyê hêzên Iraqê ve hatiye girtin. Her wiha hat gotin ku ew hewl didin têkiliyê bi rayedarên Iraqê bikin û wî kesî serbest berdin. Ji aliyekê din ve rojnameya National Post ya Kanadayê ji zarê şervaneke YPG ya Kanadayê îsbat dike ku du şervanên Amerîkî û du yên Spanî gel şervanekî Swêdî yên YPG girtîgehên Iraqê de ne. Sekreterê Giştî yê Wezareta Pêşmerge li Konferansa Paşeroja Kerkûkê de anî ziman, destpêka şerê DAIŞ'ê de heta niha 1258 pêşmerge şehîd ketine û 7301 pêşmerge jî birîndar bûne. Ewî her wiha got, 62 pêşmerge winda ne û derbarê çarenivîsa wan de ti agahî destê wan de nîne. Sekreterê Giştî yê Wezareta Pêşmerge da kifşê ku piştî hevpeymaniya navnetewayî ya dijî DAIŞ'ê alîkariya çekan dan hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê wan karîn 95% herêmên ji DAIŞ'ê dagirkirî vegerînin. Yekê mijdarê Roja Kobaniyê ku wek roja piştewaniya hemû gelên cîhanê ji bo berxwedana dîrokî ya Kobaniyê ye. Salek bi ser roja cîhanê ya piştgiriya li berxwedana Kobaniyê ji aliyê piraniya welatên cîhanê ve hat pejirandin û ev roj bû roja cîhanê ya piştewaniya Kobaniyê. Hefteya çûyî Dadgeha Kerkûkê çar çekdarên DAIŞ'ê bi sûcdariya terorê darizand û her yek ji wan bi 15 sal li zîndanan de hatin girtin. Rêveberê Polîsê Navçeyê Kerkûkê hefteya borî da kifşê çar çekdarên DAIŞ'ê yên ku meha Gulana îsal hatibûn girtin, pêncê mijdarê hatin darizandin. Wan her çar çekdaran Iraqî bûn û ji bilî DAIŞ'ê di nav rêxistinên radîkal yên din de jî karên terorîstî kiribûn û her yek ji wan 15 sal zîndan hatin girtin. Hat ragihandin, êrîşên artêşa Tirk yên li hember Rojava ji şeva sê mijdarê heta saetên sibê dewam kirine. Navenda Çapameniya YPG'ê ragihand ku êrîşên artêşa Tirk ji 24 ê Cotmehê li hember çeperên YPG'ê yên sînorê Kantona Kobanê dest pê kirin û her diçe zêdetir dibin. Taybet li xeta sînor ya Girê Spî çeperên hêzên YPG'ê raste rast bombebaran kiriye. Li gor agahiyên li taxa Şemsika ya Sêrtê di navbera polîsên Tirkiyê û komeke ciwan de pêvçûn derket, di encamê de kesekî jiyana xwe ji dest da û polîsek birîndar bû. Hat gotin li vê derê hê jî pêvçûn didomin û polîsên Tirkiyeyê ji ber girtina hinek kesan dest bi operasyonê kirin. Ji aliyê din ve li navçeya Geverê ya Colemêrgê di navbera endamên Tevgera Ciwanên Welatparêz û Şorêşger û polîsên Tirkiyeyê de pêvçûn derket û di encamê de du kesan jiyana xwe ji dest dan. Li gor nûçeyeke lezgîn ya kanala Stêrk TV ya çarê Mijdarê Ferqînê polîsên Tirk ciwanekî Kurd yê 24 salî şehîd kirin. Kanala Stêrk TV aşkere dike ku êrîş û terora dewleta Tirk li dijî gelê Kurd yê aşîtîxwaz tundî pêş de diçe û rewş roj bi roj aloz dibe. Her wiha li Ferqînê çeteyên AKP'ê xortekî 24 salî bi wayeke ne mirov û howane şehîd kirin. Hêjayê gotinê ku piştî hilbijartinên yekê Mijdarê, dewleta Tirk bi seroktiyê AKP'ê dest bi operasyonên leşkerî yên dijî gelê Kurd dest pê kirin. Ji ber ku HDP ji bo cara duyamîn kete nav parlamentê û wek partiya siyamîn wê dest bi kar bike û ev yek ji aliyê AKP'ê ve nehate pejirandin. Pêncê Mijdarê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li ofîsa taybetî ya xwe li bajarokê Pîrmam ya Hewlêrê pêşwazî li hejmerek siyasetvan û karmendên civakî yên naskirî yên parêzgehê Silêmanî û devera Germayînê kir. Di civînê de kesatiyên parêzgeha Silêmanî û devera Germayînê dilgiraniya xwe li hember alozbûna rewşa li herêmê eşkere kirin û ji bo çareserkirina pirsgirêkan daxwaz ji Barzanî kirin ku dest bi çareserkirina van pirsgirêkan bike û herwiha daxwaz ji hemû partiyan kirin ku bi hev re bicivin û dawî balozî û krîza siyasî bînin. Di civînê de Barzanî jî spasiya xemxweriya van mêvanan kir û ji wan re ragihand ku ev birêz va berê xwe dide daxwazên wan û dê hemû hevlên xwe bide bo çareserkirina pirsgirêkên herêmê. Deng û behsên cîhanê. Amerîka biryarek bi dilê Tirkiyeyê li ser YPG da. Hefteya borî hat gotin ku Amerîka êdî çek û alîkariyên leşkerî nade yekî nayên parastina gel. Berdevkê operasyonên ku Amerîka li Sûriyeyê û Iraqê li dijî DAIŞ'ê pêk tîne, Steve Warren li civîna rojnamevaniyê ya Pentagonê li ser pirsa rojnamevanekî ku Amerîka êdî çek û alîkariyên leşkerî nade YPG, eger ev rast be wê çaxê di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de rewşek nû çêdibe. Nêrîna te li ser wî çi ye? Steve Warren di bersîva vê rojnamevaniyê de wiha got, Em êdî çek û çebilxane nadin YPG'ê. Ew çekên ku me beriya niha bi pakêtan avêtibû erdê jî ji bo opozisyona Sûriyeyê bû. Ji vir û pê de jî em ê tenê çekan bidin neyarên ereb yên Sûriyê. Siyaseta me ya niha ev e. Steve Warren bersîva vê pirsê de jî gelo Amerîka ser daxwaza Tirkiyê ev biryar daye, got, Ez zêde nakim nav mijarê, lê Tirkiye endamê NATO ye û di şerê DAIŞ'ê de hevpeymanekî me yê nêzîk e. Em ê hevdîtinên xwe bi Tirkiyeyê re bidomînin. Rayedarên Tirkiyeyê jî îdîa dikin ku PYD û YPG rêxistinên terorîst in û nabe Amerîka pişta wan bigire. Heftiya borî jî pisporê leşkerî yê Paymengeha ya Brîtanya Michael Steven ragihand, Amerîkayê tenê bawerî Pêşmerge û YPG'ê heye. Michael Steven di hevpeyvînekê de behsa krîza Sûriyeyê û destberdana Rûsyayê di şerê navxwe yê wî welatî de kir û got, Destberdana leşkerî ya Rûsyayê pirsgirêkên Sûriyeyê mezintirîn kirine û piştî çar sal bi ser derbasbûna wî şerî ku bi rûxana desthilata serokê Sûriyeyê Beşer Esed dest pê kiribû, pêgeha Esed qayimtir kir û lêdana Rûsya li DAIŞ'ê gelek nezelal e û ev bêtir çekdarên komên din dikin armanc nek yên DAIŞ'ê. Steven herwiha da kifşê, Amerîka dikarî bi leztir li DAIŞ'ê bide. Heyama du mehên borî de Amerîka 400 êrîş dijî DAIŞ'ê pêk aniye, lê belê dikarî zêdetir êrîş bike. Ev pisporê leşkerî yê Brîtanî behsa rola Kurd li Başûr û Rojavayê Kurdistanê di şerê dijî DAIŞ'ê de kir û destnîşan kir, şerê Kurdên Iraqê û Sûriyeyê wek hev in. Her du aliyan Pêşmerge û YPG pêş ve çûne û gelek giring e ku em nîşan bidin ku li Rojhilata Navîn ev pêşketin qewimî ye. Michael Steven her wiha anî ziman, Amerîka piştgirî li Kurdan dike çimkî Amerîka di wê baweriyê de ye ku Kurd ev hêz e ku pêş ve diçin. Ev yek demekê de ye ku hêzên Sûnî di wî warî de şikestin. Efrînê û Şengalê Kurd gelek pêş ve çûn û diyar e dê zêdetir vê pêş ve herin. Gudarên Ezîz heftiya borî di medya Rûsiyê de hevpeyvîna berfireh ya parlamentarê dewleta Rûsyayê birêz Zelîmxan Mutsoyev yê ku çar care ser hev sercî parlamentarê Rûsya hatiye hilbijartinê, hemen demê de mezinê Komîteya Yetiklê Navnetewayî taybet derbarê pirsên Rojhilata Navîn de endamê partiya siyasî bi navê Rûsya Yekgirtî digel rojnamevanê Rûsyayê dereqa şerê li Sûrî rola Kurdan û Êzdiyan nêt û meremê Rûsyayê di vê mijarê de belav kirin. Em ê çend pirs û bersîvan ji vê hevpeyvînê raberî ve bikin. Tevgeliya Rûsyayê di şerê Sûriyeyê de kêm siyasetmedarên Rûsyayê bêxem hiştin. Lê kesên wisa hene ku bûyerên Rojhilata Nêzîk bona wan ne bes tenê nûçeyên ji cîhana jeopolîtîkiyê ne lê qedera wan, welatê wan, xwîna wan bi van bûyaran ve girêdayî ne. Helbet jî yek ji wan e Zelîmxan Mûsoyev eslê xwe ve Kurdê Êzdî. Zelîmxan Mûsoyev ser pirsa rojnamewan eger ji we pirs bikin bi du giliyan ve bêjin ku li Sûriyeyê çi diqewime hûn ê çi bêjin? Ewî wiha got, Pirsa Sûriyê ji texmînên me mezintir e. Sûriya îro meydana şêr e. Li vir ne tenê pirsgirêkên herêma Rojhilata Navîn lê wisa jî yên global pirsgirêkên cîhanî jî têne çareserkirinê. Pirs, Wê demê mesele berjewendiyên Rûsyayê li Sûriyeyê çi ne? Musoyev dibêje, Hêla stratejî de ji Rûsyayê re dest dide pirsgirêka Sûriyeyê çareser bibe. Ne axir Sûriye hevalbenda me ya tekane yê li Rojhilata Nêzîk. Hela berî destpêka operasyonên ezmanî baza me ya temîrkirinê teknîkî ya hêzên me yên çekdar li vir hebû. Lê îskeleya tek tenê ya Behra Spî ku gemiyên Rûsyayê yên leşkerî dikaribûn biketane ev ya Tartûsê bû ku heta niha jî li ser axa di bin kontrola terefdarên Esed de ne. Helwesta xurt ya Rûsyayê di ndawa Sûriyeyê de meseleyek din ya giring va jî tê şirovekirinê, piştgirîkirina gelê Sûriyeyê ku pêwendiyên wê yê dostaniyê bi Yektiya Sovyetê re dûra jî bi Rûsyayê re hebûn, gerekî nîşanî tevaya cîhanê bidin ku em hevalbendên xwe di rojên oxirmê giran de tenê nahêlin. Ew yeka sîgnaleke gelekî giring e him bona Rojavayê him jî bona welatê bi Rûsyayê re dost. Rûsyayê di vê yekê de gunehkar dikin ku ev ne hevqas dijî DAIŞ'ê şer dike çiqas ku piştgiriya Esed dike. Werin em hûrgilî ser vê rewşê bisekinin Mûsoyev dibêje ku îro Beşer Esed di nav de ne. Hûn ser vê baweriyê ne ku ev ne amade ye bi pozîsyon re bikeve nava diyalogê ku dewletên Amerîkayê yên Yekgirtî û hevalbendên wan jî tevî vî karê bibin. Ez ser vê baweriyê me ku ev amade ye lê pirs di vê yekê de ne ku ew lihevkirin wê çiqasî bêne parastinê û di armanca Amerîkayê rasteqîn çi ye. Ku ew ê bi rastî bibe bi siyasî çareserkirina pirsgirêka şerê li Sûriyê an wê bibe perwa wê hilweşandina desthilata Esed, ez ser wê baweriyê me ku ya duduyan nêzîkî aqilan e. Pirs, Çima Amerîkanî ewa çar sal in dijî DAIŞ'ê şer dikin û negihîştine armanca xwe, lê hûn çend roj e derbên ezmanî li wan didin û dibêjin me bi sedan warên wan teqandine? Zilîmxan Mutsoyev dibêje. Ez ne ser vê baweriyê me ku Amerîkanî evqas nezanin. Mesele di vê yekê de ne ku armancên wan çi ne. Armanca me qirkirina DAIŞ'ê ye. Lê armanca van çi ye? Bo çi tevbûna van di nav vî şerî de, di nav çend salan de her tenê karên vê rêxistinê daha fireh kirine? Çima ev çeka ku ewana jor de davêjin dikevin destê DAIŞ'ê? Gelo ev yek teseduf e? Pirs, Aliyeke vî şerî Kurd in. Gelo ev koma etnîkî li herêmê çi rolî dilîze? Kurd miletê herî pirhejmar e li cîhanê ku pêşî li mafê wan yê xweseriya Kurdistanê hatiye girtin. Ev her dem di nav du an zêde dewletan de bûye. Wisa bû dema împeratoriyên Romayê, Osmaniyê de, Xelîfeta Erebiyê de. Kurdistan bi saya rewşa xwe ya erdnîgariyê ya giring her dem jî bala zevtkaran kişandiye ser xwe. Bona wê axê her dem şer kirine. Sala 1639 Kurdistan di navbera Împeratoriya Osmaniyê û Îranê de perçe kirin. Piştî şerê hemcîhanê yê yekê ev ax careke din perçe kirin. Wê carê di navbera Tirkiye, Îranê, Iraqê û Sûriyeyê de bi wî awayî gelê pir mîlyon bê dewlet ma. Eynî tişt em dikarin dereqa dîn de jî bêjin Kurd ser dînin cuda cuda ne. Weke ji sê Kurdan di do Îslamê dihebînin, piranî jî Sunî ne, beşek mezin Şîî ne, herwiha Kurdên Zerdeştî û Xaçparê jî hene. Îro li cîhanê zêdeyî 40 mîlyon Kurd hene, weke nîvê wan Tirkiyeyê ne. Kurdistan bi cîografî heta îro jî navbera Tirkiyeyê, Sûriyeyê, Îranê û Iraqê de ne. Pirs, Gelo pêwendiyên Rûsya bi Kurdan re hene? Rûsya bi aktîvî pêwendiyên xwe bi nûnerên fermî yê Kurdistanê re xurttir dike. Sala 2005 an rasthatina Celal Talebanî Vladîmîr Pûtîn re hate derbaskirinê. Sala 2013 an Mesûd Barzanî Serokomarê Kurdistana Iraqê fermî seredana Moskowayê kir û rastî Serokomarê Rûsyayê hat. Pirs, Navbera gelê Kurd de koma Êziyan jî heye ka hûn bi xwe jî ji wan in. Taybetmendiya wê di çi de ne? Mutsoy wiha dibêje, Êzdîtî xwedî dîrokeke dijwar e ku rasterast dîroka Kurdan ve girêdayê. Êzdî ev miletek e ku herdem zor li wan hatiye kirin û bi dû wan ketine. Gelek caran misliman xwestine Êzdiyan ji serûbarê dinyayê tune bikin. Di sedsalan bîstan de bi fermana hikimdarê Tirkiyeyê bi sedan hezar Êzdî hatine qirkirinê. Dijminên Êzdiyên yê teze ev DAIŞ e. Di riyê paqijkirinê etnîkiyê de ku çeteyên DAIŞê dane derbaskirin weke 2000 Êzdî hatine qirê, 5000 jin û zar û dîl birine. 14 ziyaretên Êzdiyan hatine hilweşandin ku xwedî dîroka gelek sedsalan bûn. Di riyê êrîşên li ser bajarê Êzdiyan Şengalê tebaxa sala 2014 de 75% selefê bineciyan berê xwe dane çiyan û di navbera çend hefteyan de li vir berxwe didan. Îro jî çiqas zanim şervanên Êzdiyan mil kutane milê pêşmergeyan û gerîlayên Kurd warên Êzdiyan û Kurdan rizgar dikin. Vegudarek kerîk hevpêwîna berfireh ya parlamentarê dewleta Rûsya Birêz Zelîmxan Mutsoyev rojnamevanê Rûsyayê re. Gudarên ezîz îro heftê beşdarê carê yekemîn dîrokê de heyata rehaniya Êzdiyên cîyanê ji Lalişê bi seroktiya pirsê Mîr Tehsîn Beg, Mîr Hazim Tehsîn Beg û bavê Şêx Extiyarê Mergê ji 13 kesan pêkhatî serêdana paytextê Rûsyayê Moskowê kirin. Mêvanê şandê li Moskowê wê heta 13 mijdarê bimînin. Programa serêdana şandê pir heveskar û pir reng e. Nûnerê Heyeta Rehaniya Êzdiyên Cîhanê neyê mijdarê wê rastî paşwezîrê karê derve yê Rûsyê Mîxaîl Bogdanov bên. Deyê mijdarê Heyeta Rehaniya Êzdiyên Cîhanê ji Lalişê di Patriarkiya ya Rûsyayê Mesîhî de wê rastî serokê beşa têkiliyên nav mizgefta wê bên. Yanzdeh mijdarê Heyata Rehanî wê qesta mizgefta Mesîhî ya sereke bikin. Donzdeh mijdarê di Ajansa Rûsya ya Înformasyonê de RIA Novosti de preskonferans wê bê darxistin û sêzdeh mijdarê Heyata Rehaniya ya paye bilind wê serîk nûnertiya Herêma Kurdistanê û Baylozxana Iraqê li Moskowayê lêxin. Armanca seredana heyata Raniya Êzdiyên Ciyanê çêkirina têkiliyên navbera Mizgefta Rûsya ya Xaçparêzî û Êzdiyan. Ew bûyareke giring e û yekemîn e di dîroka pirqurdne ya navbera van her du olan de. Herwiha agadarkirina rêveberiya dewleta Rûsyayê dereqa rewşa Êzdiyên Şengalê de. Pêşweziya heyata Raniya Êzdiyên Ciyanê ji Lalişa Nûranî, Saziya Dostaniya Kurdan û Rûsyayê bi seroktiya Yura Nabîyev û Dêra Rûsya ya Sereke ya Mesîhî ye. Gudarên Ezîz Pûrgilî, Dereqa seredana heyata rehaniya Êzdiyên cîhanê em ê di belakirinê xwe ya sirê de Pûrgilî we agadar bikin. Gudarên hêja ew bû weşana deng û behsên heftiyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê herwiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê bencama nûçeyên heftiyekê em ê rastî hev bên. Bernama nûçeyên ya Radyo Riya Teze bi Aras Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî şemiya tê bimînin nava xêr û xweşiyê de.